Di dîroka 25 Çileyê 2026 an de ez Kobanî bûm, ez û her sê birayê xwe. Saet 11 û nîvan de bên ew mala ku em lê êrîş lê hate kirin, êrîşî wê kirin. Yanî em gîra ketibûn. Dema ku min çavê xwe vekirin min dî dor min gî xirabeye tiştek tune. Tenê dengê zarî çûk tê ye û nigê min jî birîn bûn. Dema ku min nigê xwe dîn min bang kir. Ku min bang kir birayê min wana hatin ez rakirim. Spasiya Rêveberiya Xweser û Rêxistina Hêvî dikim ku ez ji bîr nekirim yanî di rojekî anî de gel min sekînîn min re bûne alîkar spasiya wan dikim. Dixwazim min re alîkarî kirî destê wan a sax be. Ez dixwazim hemû lêzarê şehîdan ez dixwazim wan re alîkarî bikin. Silav dikim destê we sax be. Ji bo rewşê bi vî rengî û bi taybet kesên ku wek gazî, kesên ku di şeran de birîndar bûne, ên ku zirar dîtine, em bi rewşê wanî re dibin alîkar. Yani însatîfekî bi vî rengî çêbê ku em kanibin rewşê bi vî rengî bibin alîkar û ku kanibin jiyana xwe berdewam bikin, xwendina xwe berdewam bikin, bikaribin derfetên jiyanê ji wan re peyda bikin. Li ser vî esasî me alîkarî bi wan re kir û careke din jî me ne tenê desteka xwe û alîkariya xwe him a madî him a menewî ku li kêlek wan wek rêveberiya xweser ku kanibin jiyana xwe berdewam bikin, kanibin xwendina xwe berdewam bikin. Him em û him jî Înîsiyatîfa Hêvî û Aştî a Kurdistan careke din wan jî alîkarî pêşkêş kir ku em jî kanibin wek rêveberiya xweser rewşê bi vî rengî ku em li vê derê kanibin bi wan re alîkar bin û alîkarî pêşkêş bikin. Bi teyareyê bê ez ê vegerim. Teyareyê bişewitîne ez ê makînê vegerim. Makînê bişewitîne ez ê bi nigê xwe vegerim. Nigê min qut kin ez ê bi destê xwe vegerim. Destê min qut kin çavê min hene ez ê têr bikim ji dîna malê xwe.